Em zarokê miletekî nexweş in. Em zarê miletekî riziyayî ne. Ew nexweşiyê wan gihaştî me jî. Em kêm in. Lê ew derfetê ku em xwe temam bikin, em xwe saz bikin, em xwe ava bikin leheng û qehremanê me danime. Ew derfetê ku em xwe xwedî nirx bikin, em xwe xwedî tifaq bikin, em azad bibin, em bibin xwedî şeref leheng û qehremanê me danime ew derfet. Ji me re mîrasê gelek mezin ava kirine. Mîrasê bêhempa ji me re hiştine. Lehengî û qehremanî ji me re hiştine. Bîr û bawerî ji me re hiştine. Heval hîn do şehîd ketiyê lêborîna xwe dixwaze ji me. Divê kêmasiya ku min çêbûbi ez lêborîna xwe ji gelê xwe dixwazim. Tiştekî ji vêya mestir tune ye. Însan carekê tê dinyayê. Du cara însan nayê dinyayê. Carekê însan tê dinyayê ew canê xwe ji bo min, ji bo te, ji bo me didin. Ev tiştekî gelek pîroz e. Tiştekî gelek zor û zehmet e jî. Li tu derê cîhanê berdêla azadiya min, berdêla başiya min, berdêla mirovatiya min ne kuştina te ye. Çima tê bimre ji bo ku ez baş bivim? Çima tê bimre ji bo ku ez azad bivim? Çima tê bimre ji bo ez xwedî ehlaq, xwedî vîjdan bivim? Ez qusayî rizdiya me. Ez qusayî ketî me. Her lehengekî me bi welatekî ye. Her lehengekî me kare dewletekê bi rê ve bive. Heqê me tune em qusayî barê wan giran bikin. Heqê me tune ye em mirinê li ser wan ferz bikin ji bo ku da ku em bibin însan, em bibin mirov. Ew mafê me tune ye. Îro em li ser zarokê xwe nikarin du peyva bivêjin. Du hevjînê hev nikarin du peyva ji hev re bivêjin. Du bira nikarin du peyva ji hev re bivêjin. Ev lehengê me me nas nakin ji bo me derin dimirin. Ji bo ku em xwedî şeref bivin, em xwedî namûs bivin, em xwedî nirx bivin, em azad bivin, em li ser xaka xwe wek mirova bijîn. Mafê me tune em qusayî berpirsiyariyak mezin bidin ser milê hevalê xwe da ku ji bo me bimirin, ji bo me şehîd bikevin. Bes e, gerek em rabin. Gerek em hişyar bin, ji vê xewê rabin. Xewa mirinê ye em tê de ne. Ev xewek mirinê ye em tê de ne. Qusa şehadet, qusa şoreş, qusa berxwedanî têr nake ji bo em şiyar bibin. Têr nake ji bo em xwe nas bikin. Têr nake ji bo em ji hev hez bikin. Têr nake ji bo ku em bi hev em bi hev xurt bibin destê xwe, mejiyê xwe, armancê xwe hemû bikin yek. Têra me nake qey. Ma hîn wê çeng leheng û qehreman şehîd bikevin ji bo ku em bibin mirov. Ew ê hîn çiqas jinên Kurd wê canê xwe feda bikin ji bo ku em bibin xwedî şeref, xwedî namûs. Wê hîn çiqas zarokê me bê dê bê bav bimînin ji bo ku em bibin mirov. Bes. Bes ji bo me bes. Bi rastî jî bes. Di malê xwe de rûniştine dev davêjin qesedê. Di malê xwe de rûniştine dev davêjin leheng û qehremanê ku canê xwe dane bi li dinyayê deng danin. Mafê we tune û tişkî wisa bikin. Îro li Rojavayê Kurdistan em daw û doza parastina gelê xwe yê Rojava hemûya dikin. Suryanî tê de henin, Elewî tê de henin, Durzî tê de henin, Ereb tê de henin. Kurd têd henin. Gelek netew li wir in. Em ne bi serê xwe nin. Em nikarin li gor li gor hestê xwe tev bigerin. Tevgera me nika li gor hestê xwe tev bigerin. Li gor hestê me tev bigerin. Pergalek heye, zagonên navnetewî hene, hesasiyetên 15, 16, 17 sal e li Rojavayê Kurdistan şerekî bêhempa tê meşandin ew hesasiyet hene. Em hema nikarin xwe kilkin herin dest bavîn wir dest bavîn em nikarin. Lê em xwedî hêz in. Em xwedî nirx in. Em xwedî leşkerî ne. Em xwedî sazî ne. Em xwedî ziman in. Em xwedî çand in. Em miletekî xurt in. Bawermend in. Xwedî îrade ne. Lê Lê her tişt wenî bi hêsanî li gor hestê me yî takekesî, li gor hestewariya me yî takekesî nameşin, nikarin. Barê hevala giran e, berpirsiyariyê wan giran e, bi dewleta re radibin rûdinin. Hesabê pêşeroja me dikin. Hesabê azadiya me dikin. Hesabê nirxê me dikin. Hesabê zarokê me êdî êdî bê tirs, êdî bê kuştin, êdî bê mirin ser xaka xwe jiyan bikin dikin. Ez qurbana we bim. Ez bi qurbana we bim. Ji hev hez bikin. Destê xwe bidin hev. Ê ku herî ji me hez kirin ew in çûn ji bo me mirin. Hezkirin tişkî pir zor û zehmet e. Hezkirin fedakarî dixwaze. Hezkirin nefs tê de tune. Nefs kubir tê de tune. Bê bazarî, bê hesab, bê kîtab em ê ji hev hez bikin. Em ê destê xwe bidin hev. Hevalekî me qels be mî rakin. Hevalkî me ketibe mî rakin. Her kes taqatê wan tune. Taqatê her kesî tune ye. Bîr û baweriya her kesî ne wek hev e. Heşmendiya her kesî ne wek hev e. Îrada her kesî ne wek hev e. Qiyasê nekin, qiyas ne baş e. Wê hevalekî me zeîf bi. Wê hevalekî me birçî bi. Wê hevalekî me leheng bi. Wê hevalekî me mamoste bi. Wê hevalekî me hunermend bi. Wê yek siyasetmedar bi. Wê yek nezan bi. Wê yek sîxur bi. Wê ketî bi. Wê riziyayî bi. Em gerek wan rakin. Em gerek wan rakin. Em gerek hevdu rakin. Çara me tune. Çara me hezkirin e. Çara me bawerî ye. Çara me rêhevaltî ye. Çara me berxwedanî ye. Çara me bîr û bawerî û raman e. Heşmendî ye. Feraset e. Gerek em pêş xin. Mirovê ku xwe pêş nexe, mirovê ku şehîdê xwe fehm neke, mirovê ku ranebe ji xewa xefletê, xewa mirinê, dijminatiyê bi nirxê xwe re dike, bi netewa xwe re dike, bi bi leheng û qehremanê xwe re dike. Dijminatî tenê ne mere rahê li çeka dijmin, mere mere her cehşîtiyê bike. Dijminatiya mezin xew xew xewa xefletê yî, xewa mirinê yî. Dijminatiya mezin nefehmkirin e. Dijminatiya mezin mexelhatin e, mexelhatin. Em mexel bûne, mexel. Çê nabe. Çi têra me nake? Hîn gerek çi bive? Hîn gerek çi biqewime? Ji bo ku em ji hev hez bikin, ji bo ku em destê xwe bi hev din, ji bo ku em ava xwe gişî bera ser lehiyê din, bera ser oqyanûsê din hîn çi çi ji me re lazim e? Em têra her tiştî dikin. Em têra her tiştî dikin. Bes êdî Kurd li kê dera cîhanê dibin bila bivin. Her Kurdek birdoziya wî çi dibe, karê wî çi dibe, emrê wî çi dibe, bîr û baweriya wî, ola wî çi dibe, hemû tê xizmeta netewa Kurd û Kurdistan. Bes. Bes. Ev besî me ye. Çi dibe bila bibe. Têkeve xizmeta netewa Kurd û Kurdistanî. Ji hev hez bikin, bibin yek, qediya çû hew. Tu şanseke me yê din tune ji bilî vê ya. Em gerek bibin yek, ji hev hez bikin, fikr û ramanê xwe, hêza xwe, dilê xwe biki yek, em ê bimeşin. Kes nika gelê Kurd zev bike. Kes nika pêşiya me qut bike. Li Rojhilata Navîn de û di dinyayê de hêz wek hêza me belaybûyî û xurt û dikaribe li her derê cîhanê têkeve nav tevger û li vê tuneyî tuneyî tu derê tişkî wer tune. Herin Çînê Însanê hûç hûn nas nakin wê alîkariyê wer bikin. Kurd in. Herin Amerîka wisa. Têkevin hefsa wisa. Herin çiya wisa. Li çolekê birçî bimînin wisa. Li Ewropa wisa. Kurd li her derê dinyayê mêvanperwer in. Xwedî çand in. Xwedî bîr û bawerî ne. Xwedî îrade ne. Dewlemend in, dewlemendiyak wisa li tu derê cîhanê min nedîtiye. Bi çanda xwe, bi dîroka xwe, bi erdîngariya xwe, bi ola xwe, bi baweriya xwe, bi zimanê xwe, bi kevneşopiyê xwe. Dewlemendiyek wisa li tu derê dinyayê min nedîtiye. Ez qurbana we bim. Ji hev hez bikin. Ya û ji kûçikê ber deriyê xwe jî hez bikin. Ji kerê xwe hez bikin. Ji meymûnê xwe hez bikin. Ê me ne, ê me ne, jê hez bikin. Hev du pîs nekin û bi hev bawer bin. Baweriya xwe xurt bikin. Baweriyê jî bidin. Baweriyê bidin û bi hev bawer bin, ji hev hez bikin hew. Hew tiştê ku ez bêjim ev e. Min xwest ez îşev fikrê xwe, ramanê xwe bi we re parve bikim. Ez gelek hestewar im. Ez gelek bi êş im. Ez gelek têş im. Zarokê me her yek nirxekî bêhempan e. Zarokên me şerefa me ne. Ew bîr û baweriya me ne. Ew hêviyê me ne. Em barê wan giran nekin. Barê wan sivik bikin. Em armancê wan bibin serê. Em ala wan hildin. Bi bîr û bawerî û bi hezkirin. Ez qurbana we bim. Ji we hez dikim. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Dema we xweş be. Serkeftin ya me ye. Bijî Kurd û Kurdistan. Bijî gelê me yê Rojava. Bijî berxwedana Rojhilat. Bijî berxwedana zîndana. Bijî berxwedana jinên Kurd. Bijî berxwedana dayîk û kal û pîrê me. Bijî berxwedana me gelê Kurda. Bimînin di xweşiyê de dema we xweş be.